Baş bizana ew xaka Kurdistana. Rojavaya û nabezê Duşmin lê radelarzê. Ey duşmin baş bizana ew xaka Kurdistana. Êma netewey Kurdî li tîroristan netirsî. Êma netewey Kurdî li tîroristan. Em xêrhatina we dikin li ser sera û ser çava û bijî û bijî berxwedana Kurd û Kurdistan û îro ro em vê meşê dikin em ê ne bi ro tenê bimeşin em ê bi şev û bi ro bimeşin û em piştgirtiya şervanê xwe bernadin û em dayik in û em pişta me heye û em guh nadin çete meta. Û em ê tim hebin û çi bê xwestin em hazir in. Xak bi xwîn diparêzîn, diva pêk nîn karêzîn, Şêx Meqsûd çok dana der. Îro meşa me li bajarê Amûdê ji bo piştgirtiya em destkeftiyê xwe yê Rojava bi dest xînin û bê çawa ku ev çend salê me ku em xwe bi xwe bi rê ve bibin em dîsa dixwazin em wek xwe bimînin em rêve em dîsa xwe bi rê ve bibin. Û ji bo em beşa me îro ji bo îro dehê mehê ku beşa îro civîna konferansê Amerîkî wê li hevdu rûnê ser wî esasî em jî dixwazin ku ne bi tenê piştgiriya Kurd bikin em dixwazin em têkevin destûra Sûrî de em dixwazin wek jin em mafê xwe tê bibînin em dixwazin her tiştê me bibe destûr û qanûn di hundirê destûrê de. Û em îro li seranserê cîhanê meş hene ne îro li Amûdê tenê. Em bi banga bang kirin bi banga seferbeliyê me gişa jin û zilam û zarok û 70 salî û 80 salî û 10 salî me gişa dest sîleh kir û me re sîleh em daket taraş bo ku em destkeftiyê xwe ji dest nexin û em li hemberî dijminê xwe bisekinin ji ber Kombûna me îro ro bi armanca li xwedî derxistina li zimanê me ro, li nasnama me ro em wek gelê Kurd îro ser vê erdê em jiyan dikin lê ema ti carî em nahêlin dijmin hewiya me, nasnama me ti carî tune bike. Îro ro em em hemî bi destekî, bi zimanekî, bi sloganekî Bijî berxwedana gelê Kurd û ti carî dijmin jî em nahêlin îro ro nasname me tune bike. Bangawaziya me ji hemû dewletên navnetewî bêdeng nemînin. Îro ro parastina me wek gelê Kurd divê her kes xwedî li gulê gir derkevin. Îro ro em ê xwedî ew xwedî li me derneket lê em ê xwedî li xwe derkevin em zimanê xwe derkevin. Ev komploya ku îro çêbûye ev ne komploya duyem e ji ber ku berî çend sal e li ser serokatî jî ew komplo çêbûye. Di şexsê Rêbertî û di şexsê me gelê Kurd Em komp vê komplê û hemû komplogeran şermezar dikin û soza me heya dawî bi serokatiyê me, bi şehîdê me em ê ser niga bin, em ê doza wan bişopînin û em ti carî gavê xwe nabên paş. Eşref ya cey şêran e, Şêx Meqsûd li dilman e. Malî Kurd e em şûwêne, cengawerîn bê wêne.